Ji demê Herêma Kurdistana Iraqê li 25 cî meha 9 Îlûnê referandûm ji bo serxwebûnê li herêmê û deverên kêşedarên nêvbera wê û Bexdayê de encam dayîn, hikûmeta navendiya Iraqê jimareka rê û şwên û pêngavên cizakirinê li dijî herêmê dane pêş. Çend rojan piştî referandûma ku pitir ji 92 ji sedê ji dengderên Kurd deng ji bo serxwebûnê dayîn, hikûmeta Serokwezîr Heyder Ebadî, leşkerê Iraqê, polîsê federalî û hêzên Heşda Şe'bî hinartin deverên kêşedarên nêvbera her du layenan de. Kontrola erdekî firehê wan deveran vegirande jêr destê hikûmeta navendî ji bilî çendîn bîrên naftê û firokxane. Niha digel daxwazên hikûmeta Ebadî û dadgeha destûrî ji bo hilweşandina encamên wê referandomê, di perlemanê Iraqê de şerê kêmkirina bûdceya herêmê dest pê kiribû. Bûdceya sala 2018 ya hikûmetê ragihandî diyar dike ku pişka herêmê ji dahatê Iraqê ji 17 ji sedê kêm kiriye û bûye 12.6 ji sedê. Hikûmeta herêmê dibêje ev rêjeyeke ne yeksan e û ne adîl e. Cemal Koçer endamê Perlemanê Iraqê ji lista Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê gelek ji vê pêngavê nerehet e. نعتقد هذه عقوبة سياسية وليس Em bawer dikin ev e cezakirina siyasî ye. Ev e ne pişka Herêma Kurdistanê ye. Ev e nahêt pesendkirin bi taybet li demê ku Herêma Kurdistanê di qeyraneke aborî de ye. Divêt Herêma Kurdistanê wekî herêmeka federal li gorî destûrî serederiyeke taybet li gel bête kirin. Wekî herêm nek wek parêzgeh. Gelek Erebên Iraqê bawer dikin ve birîna rêjeya 17 ji sedê ji dahatê Iraqê ji Herêma Kurdistanê re li demekî ne guncaw bû û di rewşeka siyasiya ne adetî de bû. İhsan Şimerî lêkoler û şarezayê siyasetê dibêje hikûmeta navendiya Bexdayê biryareka rast û durist wergirtiye. وهذه الموازنة Ez bawer dikim dabeşkirina bûdceyê gelekî adîlane ye. Serokwezîr Ebadî hizir dike ku 17 ji sedî yê dahatî ji Herêma Kurdistanê re neheqiye li parêzgehên din li Iraqê. Rêjeya 17 ji sedî ya berê ji encamê li hevhatin û rêkeftina bû di navbera rêber û aliyên siyasî de bû û ew nebe binemaya bûdceya 2018 ve. Eşimerî bawer diketin ku tiviya pişikirina dahat û bûdceya welatê li ser binemayê ser hejmêriya deveran ba û astê geşekirin û werarkirina wan deveran û divêt Herêma Kurdistanê jî weke herêmên diyên Iraqê ne pitir ji pişka xwe ya adil û wekhev wergire. Egerê ku pêgehê herêmê di Iraqê de lawaz bûyî, ew rastiye ye ku dijatiya referandoma herêmê ne bi tenê di Iraqê de bû, belkû welatên dewrûber û welatên zilhêzên cîhanê jî li dij bûn. Ji ber ku bi gotina wan ew dê gefeyê bike ser serweriya Iraqê û şerê dijî milîtanên radîkal yên Komela Dewleta Îslamî ji nav bibe. Tirsa dirêjdema welatên hevsûnûrên Iraqê bi taybet Tirkiye, Îran û Sûriye ji serxwebûna Kurdên Iraqê her heye, çunku bi baweriya wan ew dê gefe be li ser serweriya welatên wan eger Kurdên wan welatan jî heman tevgerê dest pê bikin.